Di roja 26 deh 2017 de hêzên Iraqî û 18 Şebî bi alîkariya çendîn hêzên navxweyî û derve êrîş anîne ser Herêma Kurdistanê û weke Ferîq Cemal Êminkî Supasalar ango Serok Erkanê Hêza Pêşmergê Kurdistanê dibêje, Mebest ji êrîşa hêzên Iraqî û 18 Şebî nehiştina qeware û kiyanê Herêma Kurdistanê bû û dixwestin careke din Dihok û Silêmanî û Hewlêrê bixine bin destê xwe de û tiştek bi navê Kurdistanê nemînê. Ferîq Cemal Êminkî got ku li destana Sihêla hêzên Iraqî bi 18 Şebî û dije tîror û firqa 15 û 16 hêzên cêbicêkirine erkên bi lez ve û çendîn hêzên din ku ji aliyê Îranê ve hatibûne pirçekkirin li Sihêla xwe kom kiribûn û dixwestin di rêya Sihêla ve derbasî Kurdistanê bibin û tevaya navçeyan bixine bin destê xwe de. Lê ew pîlan li ser destê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê hate têkşikandin û pûçelkirin. Supasalarê Hêza Pêşmergê Kurdistanê got jî ku dastana Sihêla werçerxaneke dîrokî bû ji bo nifşên pêşerojê û kêmtir nebû ji dastanên berê yên ku li ser destê hêzên Pêşmergê Kurdistanê hatibûne tomarkirin. Her wiha Cemal Êminkî got ku li Sihêla û Mehmûdiyê Pêşmergeyên Kurdistanê baweriya wan bi Serok Barzanî hebû. Amade bûn ji bo parastina xaka Kurdistanê canê xwe bikine qurbanî û bi qaremanane berevanî kirin û nehiştin dijmin bo yek bostê pêş dewerê. Û ji aliyê xwe ve Lîwa Behcet Teymiz endamê Fermandeya Zeyrevanî ku beşdarî di wê destana mezin de kiribû ragihand ku pîlana neyarên Kurdistanê gehiştin bû bi xala pêşa Bûrê û kongreyekî rojnamevanî li dar bixin da ku bêjin ku Dihok û Zaxo kontrol kirin. Lê Serok Barzanî biryar da şerê man û nemanê bikin û pîlan têk şikandin. Her wiha Lîwa Behcet got ku di dastana Sihêla û Mehmûdiyê de biryar hate dan ku divê em bi serbilindî vegerine malên xwe û yan jî divê em canê xwe bikine fîda û rê nedin ku dijmin xaka Kurdistanê dagîr bike û da zanîn ku di wê dastanê de pêşmergeyên Kurdistanê bêhtir ji 20 pakrewanî danî. Bedel Bendî lîwayê yekê leşkerê roj yên Rojavayê Kurdistanê got ku eger dastana Sihêla nehatiba tomarkirin, niha tiştek bi navê Kurdistanê nebû û li dastana Sihêla Serok Barzanî biryara man û nemanê da. Her wiha Bendî got ji ber ku Sihêla ji rûyê cografî ve şwênekî stratîcî û aborî û siyasî û leşkerî ye, Tevaya hêzên neyarên Kurdistanê çavê wan li ser wê navçeyê bû û pîlaneke herêmî û navdewletî hebû ku qewareya Herêma Kurdistanê ji nav bibin. Lê pêşmergeyên Kurdistanê xewn û pîlanên neyaran li Sihêla ji nav birin. Babekir Zêbarî Supasalarê berê yê hêzên Iraqî derbarê berevaniya pêşmergeyên Kurdistanê di ber xaka Kurdistanê de got ku, Dastana Pirdê û Sihêla bûne sedema wê çendê ku careke din dijminên Kurdistanê nikaribin li hember pêşmergeyên Kurdistanê rawestin û dastana Pirdê û Sihêla tevaya pîlanên dijminên Kurdistanê ji nav birin û bi xakê spartin.